Şer û pevçûn li taxên rojhilatê bajarê Kobanê di navbera hêzên Kurdî û çekdarên turistên DAIŞ de berdewam in. Fermandeyekî Hêzên Pêşmergeyên Kurdistanê dibêje, rewşa Kobanê gelek baş e û niha zêdetirî ji nêvî bajarê Kobanê di bin kontrola hêzên Kurdan de ye. Li gorî çalakvanekî bajarê Kobanê ku îro şer û pevçûn di navbera hêzên YPG û Pêşmergeyên Kurdistanê li alîkî û çekdarên turistên DAIŞ li alîkî din li taxên rojhilatê bajêr berdewam in û hêzên Pêşmergeyên Kurdistanê çeperên DAIŞ li wan taxan topbaran dike. Wî çalakvanê bajarê Kobanê her wiha ji ARKê re eşkere kir ku çekdarên terorîstên DAIŞ'ê îro topeke hawin avêtine rojavayê bajêr û li nava baxçeya bajêr li nêzîkî kaniya Mişidê ket û ti ziyanên wê tune bûn. Ji alîkî din ve Fermandeyê Hêzê Pêşmerge li Kobanê Ehmed Girdî diyar kir ku rewşa Kobanê pir baş e û şervanên YPG û Pêşmergeyên Kurdistanê di pêşveçûnê de ne û got niha nêvî Kobanê di destê hêzên Kurdan de ye û got em ê di demek nêzîk de mizgîniya rizgarkirina Kobanê bidin xelkê bajêr. Û li ser şerê ku niha li Kobanê çi dibe, Fermandeyê Hêzê Pêşmerge Ehmed Girdî got, Şerekî giran hebû, lê me bersiva çekdarên turistên DAIŞ da û niha rewşa Kobanê aramtir bûye û got, Tenê sê taxên Kobanê di bin destê DAIŞ de ye û hemû çek û ceblexaneya xwe birine wa her sê taxan, ji ber vê yekê hinek dem ji bo rizgarkirina wan taxa divê. Ji alîkî din ve çalakvanekî li xala Til Şeîrê ya li ser sînorê Kobanê û Bakurê Kurdistanê ji ARKê re got, Îro balafirên şer yê Hevpeymaniya Navdewletî li ser Kobanê difirin û du cihên DAIŞ'ê xistine û hejmarek çekdarên DAIŞ'ê hatine kuştin. Hêjaya gotinê ye ku ev e nêzîkî du mehan e çekdarên rêxistina terorîsta DAIŞ'ê êrîşên xwe li ser herêma Kobanê dest pê kirine û ji wê demê ve şer û pevçûn li wê herêmê berdewam in.